بینر نجات دو وزارت پاراستنه حکومت و گوهز داخیانیک دو و درێژ بلاف کر تێدا گوت هێزن سووریا دموکراتیک لە دەردۆرا بەنداوا تشرینê êrişî hêzên wan kiriye û du endamên wan di ew êrişê de hatin kuştin. Qesedê di cihê cih de bersiv daye û got wan bi tu awayî êrişî hêzên hikûmeta veguhêz nekirine, berova jî ew endamên hikûmetê ji ber teqîna mayînan hatine kuştin. Îro jî qesedê dîmen belav kirin, di dîmenên ew ê bûyerê, têde xuya dibe ku çawa mayîn di çekdarên hikûmeta veguhêz de diteqin û piştre tên û cenazeyên endamên xwe ji wê derê radikin. Qesedê dibêje ku Wezareta Parastinê careke din nûçeyan û rastiyên li ser erdê berova jî dike, da ku tenê hêzên wan tawan bar bike. Şevê din li derdora xaleke leşkeriya hêzên hikûmeta veguhêz ya Sûriyê ya li derdora bendava tişrînê mayînek teqiya. Di teqînê de çend leşkerên hikûmeta veguhêz mirin. Wezareta Parastinê ya hikûmeta veguhêz rastiya vê bûyerê li gorî xwe bereva jî kir. Wezaretê îdia kir ku hêzên Qesedê bi moşekan êrişî xaleke wan ya li bendava tişrînê kirin, lewma ew leşkerên wan di êrişê de hatine kuştin. Navenda ragihandneya hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê rastiya mijarê ji rêya giştî re eşkere kir. Qesedê dîmenê li ser rûdana teqînê rastî û encamên wê weşand. Qesedê da zanîn ku li gorî di dîmen de tê dîtin leşkerên hikûmeta veguhêz cenazeyan dikişînin, bêyî ku xwe biparêzin, an jî di dema kişandinê de tu êriş dijî wan nehatiye kirin. Her wiha Qesedê eşkere kir dîmen bi zelalî nîşan didin ku birînên li ser laşan rastlerast ji binî û pê ve çêbûne û ev yek îspat dike ku teqîn di bin wan kesan de pêk hatiye. Ev yek bi awayekî teqez îspat dike ku ew ji ber teqîna mayîneke navxweyî çêbûye, ne ji ber mûşek an guleyek ji derve hatiye avêtin. Qesedê da zanîn ku ev mayîn ji aliyê komên çekdar yên hikûmeta veguhêz ve hatine danîn, lê ji ber bêrêxistin û belavbûna wan mayîn bi wan de teqiyaye. Qesedê da zanîn Wezareta Parastinê ya hikûmeta veguhêz hew dide hêzên wan wekî berpisyarê êrişê nîşan bide û dixwaze rastiya xwe veşêre û ev jî berdewamkirina rêbazê wan ê nefretê ye. Di dawiyê de Qesedê ji medyayên eleqeder xwest ku bi daxuyaniyên şaş neyên xapandin û xwe bispêrin delîlên şênber û belgekirî.